Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 221. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa nimêjên sunnet dikîn, nimêjên nafîle, çi rewatib yên bi mêjên ferza tê kirin û çi ne rewatib, me behsa wa dikir. Em guhibî serê behsek biçûk derheqê vê mijara berfireh da, dibêje Babu istihbabi ce'li newafili fil beyt. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku musteheb e, xêr e mû nimêjên xwe yê sunnet li mal bike, ne li mizgeftê, ne li mescidê bike. Sewaun er-ratibetu we geyruha. Çi ratîbe be, sewaen er-ratîbetu we geyruha, çi ratîbe be, yên ratîbe çi ne? Ew ên ku beriya yan piştî nimêjên ferz çihûlî be, we geyriha, çi weyde be. Mesela em bijî selatu duha be, em bijî wek dibe nimêjên de mû li mala xwe bike, ne li mizgeftê, ev xêrtir e. Wel emrî bi tehwîlî lil nafîletî fî mewdi'il ferîdetî mîn mewdi'il ferîdetî ewil feslî beynehuma bi kelam. Dîsa bije hatiye emirkirin, emrê me hatiye kirin, em nimêjên xwe yê sunnet ne li cihê ya ferz bikî. Mesela em bijî piştî min nimêja xwe ya ferz kir, mû cihê xwe biguhere. Yanî cihê sunnetan yanî nafîle çi rewatib çi ne rewatib mû ne li cihê nimêja ferz bike. Û yan jî ewil fasl beynehuma bi kelamin neqeba herduka de kelamekê bike, biştexile, di qala xe nebêjin, yanî mesela yê ji derva lî binêre zan nebe ku ferz ewqo dirêj kir. Ha, mesela te çar rik'et nimêja xwe ya nîvro kirin û eynî li wî cihê de û tu neştexilî, te em bijî sunetê wê kirin, du rik'et suneta nimêja nîvro kirin ya piştî nîvro kirin, yanî yê nezan bi yê bijî qey nimêja xwe dirêj kir. Ha, yanî ji ber vê qasê her waya hikmeta wê ev e, piştî mû nimêja xwe ya ferz kir, yanî nimêja xwe ya ferz û ya sunnet li cihên cuda cuda de bike, yan jî neqeba her duka de biştexile, yanî kelamekê bîje, yanî mû yanî bizanbin, xel bizanbin mû ne li nimêjê de ye. Hedîsa 1129ê, An Zeyd ibnî Thabitin radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Zeydê kurê Sabit hatiye neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî got, Sallû eyyuhennâsi eyyuhennasu fî buyûtikum, Ey mirovna, ey însanna, li mala xwe nimêj bikin. Fe inne afdale's-salâti salâtul mer'i fî beytihî, Çimkî Efdaltirînê yanî xêrpirtirînê nimêja ew nimêja mirov li mala xwe dike ew e, îlel mektûbete ya ferz xaric ya ferz na, nimêja ferz li mizgeftê gerek bê kirin, lê belê yên sunnet pêxemberê Xwedê emrê me dike em li mala xwe bikî. Çimku efdaltirînê nimêja ya mirovî ya li mala xwe de kirî ew e. Rewahu Muslim ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1130. Ve an Îbni Umere radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Îbni Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Xwedê ji wî bavê wî herduka razî be. Û ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, Îc'elû mîn selatîkum fî buyûtîkum, Hin nimêjên xwe bihêlin ji mala xwe re. Hin nimêjên xwe bihêlin ji mala xwe re, yanî hin nimêjên xwe, yanî em jî ferza xwe li mizgeftê bikin, lê sunetê xwe li mala xwe bikin, Wela tettexîzûha qubûran, Malên xwe, malên xwe nekin weke meqbera. Ma qey li meqbera de îbadet tê kirin? Yanî li qebrê de îbadet tê kirin. Na, mala xwe nekin weke qebra, weke ziya, weke em jî mezarê û welî. Weke meqbere. Mala xwe nehêlin welî, mala xwe nehêlin mehrûm, bê nimêj, yanî hin hin nimêjê xwe bihêlin ji mala xwe re. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika vey re neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1131ê. Ve an Cabirin radiyallahu anhu ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be qal, gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam holî got, Îza qada ehadukum salatehu fî mescidihî, wextê yekê ji hewe nimêja xwe li mizgeftê kir, mizgefta xwe kir, felyec'al li beytihî nasîben min salatihî, bila hinek, bila nasîbekê, Yanî hisekê, parekê ji nimêja xwe bihêle ji mala xwe re. Fe innallahe cailun fî beytihî mîn salatihî xeyran, fe innallahe cailun fî beytihî mîn salatihî xeyran. Xwedê yê ew nimêja li mala xwe de kirî xêrek mezin bide tê. Bi wê mêjê xêra xêrek mezin bike nesîbê wî. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1132. وعن عمر بن وعن عمر بن عطاء أن نافع بن جبير أرسله إلى السائب بن أخت نمر يسأله عن شيء رآه منه معاوية في الصلاة. Ji Umerê kurê Etayê kurê Nafi'ê nexêr Etayê kurê ji Umerê kurê Eta hate neqilkirin ku Nafi'ê kurê Cubeyr got ez rêkirim. Yanî Umer Umerê kurê Eta rêkir îla Saîb ibnî îla Saîb ibnî uxtî Nemîr. Ji Saîbê rêkir bal Saîbê kurê xwe xwe Nemir va. Nemir ra rêkir cem Saib, Yes'eluhu an şey'in ra'ahu minhu Muawiyetu fi's-salah, li derheqê tiştekê de Muawiye li wî de dîtî ji bo nimêjê. Feqale ne'am. Got belê, Salleytu ma'ahu'l-cumu'ate fil-meqsureti felemma sellemel-imamu qumtu fi meqami fesalleytu felemma dexele ersele ileyye feqale la te'ud lima fe'alte Îza salleytel cumu'ate fela tusallîha bisalatin fela tasilha bisalatin hetta tetekelleme ew texruce fe inne Rasûlallahi emerena bidalike en la nusile salaten bisalatin hetta netekelleme ew nexruce. Dibêje yanî belê Muawiye yanî tiştî ku li me de dît î'tiraz kir, mudaxele kir. Feqale, got, Ne'am, belê, salleytu me'ehu el-cumu'ete fil-meqsureti, Me digel Muawiye nimêj, nimêja xutbê li meqsurê de kir. Meqsure çi tişt e? Yanî li mescidê de, mizgeftê de cihê aydê hukimdar e. Cihê aydê hukimdar e. Weke mesela mehfîla muezzin a, mehfîla îmam, îcar cihê aydê hukimdar e. Manî me Muawiye hukimdar bî. Wê li Meqsûrê de me digel wî nimêja cum'eyê kir. Felemma sellemel îmam, wextê îmam silam da, fequmtu fî meqamî, ez dîsa li cihê xwe de rabîm, feselleytu, me nimêj kir. Nimêja nimêja sunnet kir, eynî li cihê xwe de. Felemma dexele ersele îleyye, felemma dexele ersele îleyye, feqale, Vêca wextê hat mal, Hat mala xwe, qazi dirikit bal min va, feqale got, La te'ud lima fe'elte. Ew ewa ku te li mizgeftê kirî wê dîsa wê cê wê neke, Îza salleytel cumu'ete wextê te nimêja cum'ê kir ya farz, fela tasilha bi salatin bi nimêjek di pê va dê nene. Yanî cih da nimêjek dê neke, heta tetekelleme ew texruce, heta ku yan te biştexilî yan jî te derkevî. Fe inne Rasûlallah emerana bidalike, Pêxemberê Xwedê Emrê me kir bi vê, hûrê emrê me kir, en la nusile salaten bi salatin, em nimêjkê bi nimêjkê ve girê nedî, yanî pey hev nekî, heta netekelleme ew nexruce, heta ku yan jî heta em biştexilî yan jî derkevî. Em nimêjê piştî nimêjê nekî. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be, Babul hethî ala salatil witrî we beyanî ennehu sunnetun muekkedetun we beyanî weqtihî. Ev behsa hel derheqê salatul witrê de ye, nimêja witrê. Ew piştî nimêja eşayê yanî tê kirin. We beyanî ennehu sunnetun muekkedetun, ev behsa hel derheqê wê de ku ev sunneta witrê sunnetik muekkede ye, gelekî qewî ye. We beyanî weqtihî, ku wextê wê kengê ye, ev behsa hel derheqê wê de ye. Hedîsa 1133, An Elî radiyallahu anhu qal, ji Îmam Elî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, El witru leyse bi hetmîn ke salatil mektûbe, welakin senne Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme qale innallahe witrun yuhibbul witre feewtirû ya ehlel Qur'an. Ji Îmam Elî neqil kiriye. Hate neqilkirin ku ewî hûlê gotiye, El-witru leyse bi hetmin ke salat el-mektubeti. Nimêja witrê weke nimêja farz ne qet'î ye. Ne luh divê mû bike. Ne ne qet'î ye. Hetmen ne qet'î ye û ke salat el-mektubeti weke nimêja farz welakin senne Rasulullah. Lê belê Pêxemberê Xwedê ew ji me re daniye. Ew sunnet ji me re daniye, ew sunneta pêxember e. Qale hûlî gotiye pêxember, Innallaha witrun yuhibbul mitra, witra. Xwedê tek e, yanî Xwedê kid e, kit, ne ne cuht e, tek e, bi tinê ye. Yuhibbul witra, heş tinêbînê dike, heş yo heş yo tinê dike. Mesela em jî yêk, sisê, pênc, heft welî. Heş tişta kit dike, Feewtîrû ya ehlel Quran, ey ehlê Quranê hûn jî witrê bikine, hûn jî nimêja witrê bikine. Rewahu Îbn Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine, we qale hedîsun hesenun, Tirmizî gotiye ev hedîsa he hedîsik hesen e, yanî ne zeîf e, qenc e. Hedîsa sed û nexêr 1134 ê. Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Min kulli leylî qed ewtere Rasulullahî min ewwelil leyl ve min ewsatihî ve min axirihî wenteha witruhu ile seher. Çi gotiye dayika me Aîşe? Malûm ew ji hemî kesê Pêxemberê Xwedê bêtir nas dike. Kilfetê wî ye, jina wî ye, şêv jî li nik wî ye. Ha, gotiye min kullî leyl, min kullî leylî, cemî'ê wextê şêvê de. Em wî jî piştî nimêja eşayê jî û piştê piştîkê piçekê derengtir jî, nîvê şêvê jî û berê sibhê jî, hem tam ji beriya nimêja sibhê jî, fecrê jî, Pêxemberê Xwedê nimêja witrê kiriye. Çi gotiye dîsa em vêca tercûme bikî, min min ewwel ha, qed ewtere Resûlullah min ewwelil weqt, min ewwelil leyl. Serê şêvê de, em jî piştî nimêja eşoyê. Ve min ewsatihî nîvê şêvê de, ve min axirihî dawiya şêvê de, wenteha witruhu île seher, carna witra wî dewam dikire heta fecrê. Yanî welî te'xîr dikir heta fecrê jî. Muttefequn eleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1135 ê. Ve an Îbnî Umera radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbnî Umer hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî gotiye, Îc'alû âxira salatikum bil-leyli witran, Şevê de nimêja xwe ya dawî bikin witr. Bila piştî witrê Ew ê din nekin. Yanî hûn tehecuda kon çi bikî bikin, piştî hingê witrê bikin a. Ha. Mîn ew in belê gotiye çi? Dîsa em tercûme bikî. Îc'elû bikin axîre salatîkum billeylî şêve de dawiya nimêja xwe bikin witren, bikin witr. Bila yanî ewil kon çi suneto bikî bikin, piştî hingê witrê bikin a. Muttefeqûn eleyh ev hedîsa ha Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Xwişk û birayên delal behsa witrê xilas nebî, bila li vê de bisekine, heta behsê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.